Şêx Murşid El Xiznewî ji bo berxwedana gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê peyamek da. Şêx Murşid El Xiznewî anî ziman ku berxwedana gel û şervanan ji tevahî cîhanê re isbat kir ku kes nikare îradeya azad bişkîne û got, Divê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li pişta parêzvanê xwe ê di hêzên ewlekariya hundirîn de mîna çiyayên bilind bisekinin û wê dawî de serkeftin para wan be. أهلنا الأبطال في الشيخ مقصود. Gelê me yê qehreman li Şêmeqsûd û Eşrefiyê îro dema hûn bombebarana xayin û dorpêça ku tê ferzkirin, yên ku hewl didin îradeya we ya pola bişkînin, tehemûl dikin, hûn ji tevahiya cîhanê re isbat dikin ku hûn hostayên berxwedanê ne. تحية إجلال لكم. Silav û rêz ji bo we û berhema we ya destanî û efsanewî ku we li dijî zehniyeta wêrankirin û tunekirinê nivîsandiye. قواتنا الأمنية البطلة. Hêzên me yên ewlehiyê yên qehreman li Şêmeqsûd û Eşrefiyê çavên me yê herdem hişyar in, herdem amade ne ku hebûn û rûmeta me biparêzin. Hûn keleha netewî ne, Mertala rûmetê ya neşkestî û şerê ku li dijî çeteyên tarîtiyê yên ku dixwazin kaos û tirsê belav bikin hatine rakirin. Hûn parêzvanê axê ne. Yeden bi yed. Dest bi dest, mil bi mil yekîtiya xwe çêkin û berxwedaneke bêhempa bimeşînin. Li pişta parêzvanên me yên di hêzên ewlekariya hundirîn de mîna çiyayên bilind bisekinin. Bi mûşekî hesinî lêxin ji ber ku hûn Hêviya me û misogeriya me ne. Bawer bin ku ev bahoz wê derbas bibe, ev destan wê bi dawî nebe heya ku hûn ji her demê bêtir yekîtî û hevgirtî nebin. Beşa dawî ya vê çîrokê wê ne tenê bi tîbên serfiraziyê were nîvsandin. Rehma Xwedê li şehîdên me be, bijî berxwedana Şêmeqsûd û Eşrefiyê.